Gundê Taanê, gundek kurdî ye li devera Babê ye, parêzgeha Helebê. Dûrî Helebê ji hêla bakur 15 kîlometr, dûrî Babê ye ew jî nêzî 15 kîlometr ji hêla rojava. Neşteciyê wê nêzî 2800 kesî ne, ji xwe belavkirî ne li ser navenda gund û xirbê Taanê û Mişrifê Çîçanê û Coba ji yek bavî ne, ji êla Dîdan in. Mervantiya wan jî bi gundê Toskesar heye, Qolsirûc û gelek gundê din yê Dîdana. Ji hêla rojava gundê Hesîn gundek erebî ye û ji hêla rojhilat gundê Nêrebiyê ye û ji hêla başûr gundê Şêx Kêf e û Coba û ji hêla bakur gundê Ebla ye û Til Çîçan. Gund panava wî nêzî 2000 hektar in. Şikeftek gund kevn di gund de heye, vedigere serdemên kevn. Di gir di gund de hene. Gundî karê çandiniyê dikin çi genim û ceh, nîsk û fûl û kartol. Xaka wê gelekî baş e. Ava wê jî gelekî pir e û karê meqle'ê kevira jî dikin. Meqle' jî li wir hene. Darê zeytûna, tirî jî hene û pez xwedî dikin, pezin û çêlek. Û medacin jî di ku dihene ê mirîşka. Ev agahî gihiştin min ji hêla birêz Mihemed Omer El Ehmed ji neşteciyên deverê ne û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdallah Kolo parêzer im ji devera Dirbêsiyê.